Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xwedê Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu 25 heyva Şewalê ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhi salatu vesselam got şeşê heyva pûşberê ya heyva Hezîranê ji sala 2021 roja Yekşemê li gundê Xelîla dîsa ji hedîsên Pêxember aleyhi salatu vesselam 40 hedîsên Pêxember aleyhi salatu vesselam hedîsa sisiya inşallah vê bêjin. Ji Ebu Abdurrahman Abdullahê kurê Umer Umerê kurê Xettab Xwedê ji wan razî bê dibêje Min ji Resûlê Xwedê Teala bihîstiye ku halo gotiye Îslam li ser pênc bingeha li ser pênc temela hatiye avakirin. Yek jê şehdebûna ku bawer bike ku ji Allah pê ve tu îlah nînin La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Şehdebûna ku bawer bike ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa bawer bike ku Muhammed ebdê wî ya û Resulê wî ya. Kirina li mêjê, dana zekatê, rojiya Remezanê û heca mala Xwedê ê ku qewet û taqeta wî pê bikeve rê jê re vekirî bê. Belê, gelî temaşevana, gelî Müslümana, hinekî şîrova vê hedîsê, yanî kesê ku va her pênc bingeha, her pênc tişta bênê cih, ewî îslama xwe timam kiriya. Bê çawa her xaniyek, her avayiyek bingehê wê, temelê wê hena, eynî wilo îslam jî bingehê wê hena. Avayî, xanî bi çi timam dibe, bi wan bingeh û temelê xwe ava dibin û wexta ku kêmayî di yekê ji wan de hebe, ew xanî seqetî û kêmayî dikeviyê de. Eynî wilo îslam jî wilo ye. Ev jî avayiyeke manewî ye. Belê. Deyîdî ji vê avayiyê re bingeh tişta eslî temel heye, bingeh heye û tiştê ku êdî ji xeynî bingehê wê êdî nava wê radixin, heger xweşikatiya wê ya, heger firaxê di nava malê de marşikin, doşekin, balgihin, mînderokin, firaxê wê êdî tiştê ku nava malê timam dike, xweşikatiya wê. Êdî îslam jî wilo ye. Tiştê wê bingehî hene yê bingeh ku bê wan nabe û yê ku êdî îslamê xweşik dikin ew êdî hene. Mesela Pêxember aleyhi salatu vesselam dibêje çi? Dibê li mêj stûna dîn e. Kesê ku dev jê berdê wî dînê xwe hedimandiye, dînê xwe xira kiriye. Avanê dê jî eynî wilo rojî jî, hec jî, zekat jî û ji xwe ev rojî û hec û zekat û li mêj bê kelîma şehadetê çênabe. Yanî însanekî ku nebêje eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammed Resulullah baweriya wî bi Allah Teala ku ji xeyrî wî pê be tu îlah nînin ku baweriya wî bê tune bê û Muhammed Resulê wî baweriya wî bi vêya tune bê ew çiqa li mêj û rojî û hec û zekatê bike jî ew feyde nake. Belê. Yanî Avana ê ku îslamê timam dikin. Lê belê bê vana îslam çênabe ji xeynî vana êdî ku îslamê xweşik û spehî dikin êdî ev tiştê dî jî ev tiştê diyê ku Xwe Teala wacib kirina, ferz kirina van tiştê diyê musteheb avana jî ku avayiyê xweşik dikin. Mesela Pêxember aleyhi selatu weselam gotiye çi? Îman 70 çiştek şubê wê hene. Şuba wê herî bilind Got bê La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Û ya herî kêm got tiştekî bi zerar ji rê bidê alîkî. Belê. Ê çima behsa va her pênca tenê kir? Mesela cîhad jî ew jî şertek şertê Îslamê ye. Ne ev tenê. Yanî ji ber ku evane her tim ferz in. Mesela li mêj rojê pênc wexta li ferz e. Rojî salê carekê ferz e. Lê cîhad wextê ku hewce kir cîhada bi sîlahê bi şûr herba bi kafiran re ev wextê ku lazim kir wê bibê. Cîhada bi ziman Cîhada bi mal, bi mulk ev yana wextê ku lazim kirin cîhada bi sîlahê gava lazim kir, hewce kir zemanê wê hat ew ê borê kirin. Lê cîhada bi ziman her tim divê ku em ji Îslamê re xizmetê dikin. A weke niha ev waaz û nesîhetê ku em dikin ev jî cîhadeka bi ziman e yanî. Naxwe di vir de Pêxember aleyhî selatû weselam di vê hedîsa xwe de Îslamê dişibênî weke xaniyekî, avayiyekî. Vê çawa xanî xwediyê xwe bi sih dike, wî muhafaza dike ji neyara û ji sermê, ji germê, ji şermiyê wî muhafaza dike. Eynî wilo Îslam jî wek avayiyekê ye. Û Pêxember aleyhissalatu vesselam me hişyar dike ku Îslam li ser va her pênc bingeha hatiye avakirin. Yanî ji xwe hedîsa beriya niha ku me gotî wextê ku Cebraîl xwe kiribû şiklê zilamekî de û hatibû ba Pêxember aleyhissalatu vesselam û eshabî jî li dora wî civandîbûn ji wa pirsîbû Cebraîl ji Pêxember pirsîbû gotibû Îslam çi ye ka ji min re behsa Îslamê bike gotibû Îslam ew e Tu şadebûnê bidê ku ji Allah pê be tu îlah nînin, Muhammed Resûlê wî ye û tu nimêj bikê, rojî bigirê û zekatê bidê û hecê bikê. Ê ji xwe di wir de jî gotibû. Ê çima careke dî Pêxember aleyhisselatu vesselam vê dibêjê? Sebebê wê ev e. Ji ber ku vê meselê muhîmbûna wê, ferziyeta wê cara didiwa bidê fêmkirin. Yanî vaya Îslam li ser va bingeha ye. Lê belê bê kelîma şehadetê dîsa nabe divê ku em vê dirê em zanibin yanî. Mesela di vê hedîsê de behsa limêjê tê kirin. Gelek cara û em leqay tên hinek kes limêjê zehf sivik dibînin. Ya û dibê ne esil limêj e. Ya û çawa ne esil limêjê ye. Hûn çawa vê bêbextiyê hûn Îslamê dikin, hûn li pêxemberê Îslamê hûn li Xwedê Teala dikin. Xwedê Teala dibê Bingeha Îslamê yek jê li ser limêjê ya, tu dibê na wele ne esil limêj e. Limêjê wilo sivik dibînin. Yaw evana limêj nakin a sist in. Îdî wê pîsîtiya xwe, wê nelimêjkirina xwe dixwazin têxine wilo qilifekî wê bibînin, ji xwe re li hev bênin. Îdî yaw dibê ne esil limêj e. Ê ji bo çi? Wê eybiya xwe, wê pîsîtiya xwe, wê qusûra xwe diveşêrin. Mesela Pêxember aleyhîsselatu weselam Gotiye pênc limêj Xwedê Teala li ser ebdê xwe ferz kiriye. Kesê ku va her pênc ferzê limêjê bike û tiştekî ji wa kêmayiyê nêxiyê de Xwedê Teala soz daye ku wî bike cenetê de. Mesela Xwedê soz daye û wade daye ku wî têxê cenetê de. Naxwe hinek dibê yaw ne bilmêjê ho bilmêjê naçê cenetê yaw derawa dikin. Yaw Rabbê alemê dibêjê. Xwedê Teala Pêxemberê Îslamê dibêje, Pênc limêj Xwedê Teala ferz kirine, kesê ku va her pênca bike û ti kêmayiyê neyêxe şert û şirûtê wan de, li ser Xwedê Teala soz da, Xwedê soz daye ku wî têxe ceneta xwe de. Xwedê Teala soz daye. Lê kesê ku wa neke, êdî ti soza Xwedê jê re nîne. Heger Xwedê bixwaze yê wî bide ezabdan, heger bixwaze yê wî têxe cenetê de. Lê ku bike îlla Xwedê soz daye ku wî têxe cenetê de. Lê wextê ku neke, li mêj neke, ti soza Xwedê û cenetê pê re nîne. Êdî Xwedê bi keyfa xwe ye. Heger bixwaze wê ceza bidî de. Ji bo ku te li mêj nekiriye wê ceza bidî de. Û eger bixwaze bê ey ebdê min, min dîsa te efû kirî. Piştî ku misliman bê, ehlê îmanê bê, her çiqas li mêj nekiribê jî, Xwe Teala dibê ku wî efû jî bike û dibê ku ceza jî bidê. Dî dewdimêne li ser xwestina Xwe Teala. Mesela di hedîseke din de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje, Mesela me her pênc li mêjê ferz, ku rojê pênc wext li mêj em dikin weke çi ya? Weke ku çemekî Ava wî ye paqij di ber mala yekî ji were di ber deriyê yekî ji were biherike û rojê pênc cara xwe di wî çemî de bişwê ma gelo qirêj, gemar. Li ser dimênê yan na? Li eshabîye got na wala ya Resûlê Xwedê got ti gemar li ser namênê. Ha got eynî wilo mesela li mêjê jî wilo ye. Însanê got rojê pênc wext li mêjê xwe bike ji guneha tê paqijkirin. Xwe Teala gunehê wî efû dike ji xeynî gunehê mezin. Gunehê mezin île divê got bi tewbê bê. Lê van gunehê diyê piçûk got kirin navbera her li mêjê de ew gunehê piçûkê got hatiye kirin navbera her dil mêja de ev guneh efû dibin. Mesela te li mêja nîvro kir. Ji nîvro heta esrê got te li mêja esrê jî kir ew gunehê got navbera nîvro û esrê de derbas bû bin ew ê piçûk xwe Teala wan efû dike. Got te ya esrê kir û heta êdî mexrebê Te ya mexrebê jî te kir, ew tiştê ku navbera mexrebê û esrê de hatine kirin xwe Teala wa guneh efû dike. Bi şertê ku em xwe ji gunehê mezin xwe dûr bikin. Erê gunehê mezin îllah ewana bi tewbê efû dibin. Hedîseke diyê Pêxember aleyhissalatu vesselam got dibê li mêj her pênc wextên mêjê wa gunehê navbera xwe de Efû dikin. Bi şertê ku gunehê mezin xwe jê dûr bikê. Di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam piştî tewhîdê yanî piştî la îlahe îllallah Muhammed Resulullah tişta ku Xwedê li ser ebdê xwe ferz kiriye li ser mexlûqata ferz kiriye ji li mêjê çêtir tiştekî dî nîne. Yanî ewil tewhîd yanî la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah ji Allah pê ve tu îlah nîn û Muhammed Resulê wî ya. Ji Allah pê ve em îbadet û taat û teslîmiyetê ji ti kesî re nakin û Muhammed Resulê wî ya. Ewil ev û piştre êdî li mêj. Naxwe li mêjê divê ku em sivik nebînin. Mesela di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ku bi qestî dev ji mêjê berdê ew dibê kafir. Yanî nêzîk e ku bibê kafir. Yanî em însanê wilo yanî heme nêzîkî kufrê dibê. Di hedîseke dinê de di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje ferqa misliman û kafirî bi çi ye? Bi nimêjê ye. Rojî jî eynî wilo, zekat jî eynî wilo. Yanî em ê mislimanekî û kafirekî em ê bi çi cem nas bikin? Bi nimêjê, bi rojiyê, bi hecê, bi zekatê. Ya û însanê kafir jî nimêj nake. Ê wextê ku misliman jî ji binî nimêj neke, ê ka em ê çawa zanin li mislimanê eno? Yani. Di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê roja qiyametê Ewil Xwedê Teala li mêja şexsekî dimêzinî. Ka di li mêja wî de kêmayî heye an nîne. Da eger li mêja wî timam bê jê tê qebûlkirin û ev îbadetê wî emelê wî dî jî têne qebûlkirin. Heger kêmayî tê de hebe lê tê vegerandin û ew emelê wî dî jî lê tê vegerandin. Belê. Di hedîseke dinê de Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye kesê ku li mêja xwe di wextê wê de bike û destmêja xwe xweşik bigire, rukûê xwe, sicûdê xwe timam bike, ew li mêja wî bilindî ezmana dibe bi rûkî spî û bi keyfxweşî û dibe hey Xwedê te muhafaza bike ji xwediyê xwe re dibêje hey Xwedê te muhafaza bike bê çilo te ez muhafaza kirim. Xwedê jî te muhafaza bike. Lê heger li mêj kir ne di wextê wê de û destmêja xwe xweşik negirt û rukûê wê, sicûdê wê, kêmayî û noqsaniyê xistinê de weke axlebê însana meze halo çine rukûê hê pişta xwe rast nekine dîsa radibin. Diçine secdê, serê xwe dênine erdê, hê tam serê wan negihaye erdê dîsa serê xwe radikin. Hewlo Zû diçin û zû hereket dikin, kêmayî û noqsanî têxine rukû û sicûdê de. Ev ya Wa di derd ew li mêja wî bilindî ezmana dibê wilo rûreş û dibê hey Xwedê te winda kî bê çilo te ez winda kirim te ez heqê min anî cî hey Xwedê jî te şerpeze bikî. Û leb tê pêçandin weke cileke kevn bê çawa cila kevn ku mol xwe nakî mo leb dipêçê tavêjê ew li mêja wî jî leb tê pêçandin û li nav wecihê wî dixin. Ha. Naxwe ji vê hedîsê me çi fêm kir? Bingeh û qewaid û temelê Îslamê me fêm kir. Bila kes nebêje ne esil li mêja. Ya heke tu li mêj nakî ez li mêj nakim. Bê min şertekî Îslamê naniye çi wilo bêja. Çima êdî tu bêbextiya li Xuda û pêxemberê Îslamê dikê tu dibê ne esil li mêja. Çawa ne esil li mêja? Rebê alemê bi sedcaran di Quranê de behsa li mêjê dike. Hate fêmê kirina li mêjê û muhafazakirina di wextê wê de ferz e. Carna hinek kes dibêjin yaw dibêje em ê qeza bikin. Nexêr. Tu mecbûr î di wextê wê de bikî. Rebê alemê divê li mêj ferz e li ser bawermenda di di wextê wê de ferz e. Tu mecbûr î di wextê wê de bikî. Wextan ku tu ji wext derbas bikî tu pê gunehkar dibî û dîsa tu mecbûr î qeza bikî. Weke niha fatora ceyrana te were, fatora avê were, ew pûlê erebê ew vêrgiyê ereba te were ku tu di wextê wê de nerazênî. Çi dikê? Dewlet faîzê navêje serê, te ceza nake. Ji xwe tu mecbûrî wê fatora xwe, wî cezayê xwe tu razênê di wextê wê de. Got tu derbas jî bikê dîsa tu mecbûrî razênê û ji bo ku te ji wext derbas kiriye tê ceza jî bixwî. Êdî Rabbê Alemê li mêj ferz kiriye di wextê wê de ferz kiriye. Gelek cara li şirketa, li daîra, li eskeriyê, li li gelek devera patron ew xwediyê îş yan yê mektebê yan ew mezinê eskeriyê ya ew dibê li mêj neke dibê peyre qeza bike. Dibê peyre qeza bikin. Ê de naxwe hûn jî ji wî mezinê ji dewletê re ji eskerê bêjin niha ez di wextê eskeriya xwe de niha nayêm eskeriyê. Pişt re ez ê bêhna xwe re 20 sal şûnde sih sal şûnde ez ê werim kengî min xwest ez ê min qeza kim wilo çêdimê? Çênabê. A niha deynê xwe ya wî cezayê erebê ye bi ê trafîqê bi ê deynê ceyranê bê çi niha narazênim bêhna xwe re ez ê pey re qeza bikim. Qîma dewletê wê ji te re werê? Ji te re nayê. Ê taştê nexwe, firavînê nexwe, her dua êvarî di şîvê de qeza bike. Di şîvê de heyfa taştê jî hinêna, heyfa firavînê jî hinêna. Pey re taştiya xwe, firavîna xwe qeza bike. Çê dibe? Na. Taştê di wextê taştê de. Firavîn di wextê firavînê de, şîv di wextê şîvê de. Wextê ku tu taştê nexwî, tu firavîn nexwî çawa bê? Ka bêje. Ya li mêja nîvro di wextê nîvro de ferz a. Divê ku tu bikî. Û wextekî ferah a. Li mêja esrê di wextê esrê de her pênc wext divê ku di wextê wê de werê kirin. Yaw ji gezmaxa xwe kêm nakê. Ji govend û reqsê xwe kêm nakê. Ji şerqî û kilamoyê xwe kêm nakê. Dizî filîmê wî heye, sîpor û maç heye jê kêm nakê. Da her tiştê xwe jê kêm nake lê got dor hate li mêjê ya dibê li mêj tê pey re qeza bikê. Mesela li eskeriyê zehfê gelek caran milet tevlî komut avan eskera û tevlî komutanê wan a. A bi telikan a. A bi normal cilê sifîl in. Cilê eskeriyê jî danîna. Bi cilê sîporê na. A bi tana tîşortekî û şortekî na. Û di gazînoyê de li sîporê seyr dikin. Sîlahên xwe avêtine dere ha tevlî komutan, tevlî esker ketine gazînoyê de li di taximê sîporê maça wan heye seyr dikin. Nabê wela wê welat kevê tehlûkê de behsa vê nakin û sîlah avêtine dere ha û bi tena telikê ne û bi tena cilê şevê û cilê razanê ne. Ke ji vê re nabe tiştek. Lê got pênc deqa nimêj bike tu dibê qey neyar hatiye ser welat wê welat îşxal bike. Bi maçê dileyîzin wa komutana tevî esker. Bi sîporê dileyîzin, bi topê dileyîzin. Her leyîstikê, her ewkê dikin konser çêdibin şerqîcî dansoza tênin diçine konserê wa dansoza Ji pêr esker ve direqisênin, wa dansoza, wa mankêna, wa pîslika direqisênin. Esker di wir de mîjiyê xwe tevî tênê li ser wê qehbika û rospiyê. Nabê wela nobet çû, welat ji dest çû, lê ku pênc deqa li mêj bikin bêya dibê li mêj çû. Dibê welat çû. Dibê payre tê li mêjê qeza bikê. Na qeza li mêjê nîne. Kengî mo yê qeza bikê? Û te got te xwe ji bîra kir, te ji wext derbas kir, tu mayî di xew de ya te got qey min kiriye û te nekiribe peyre tê qeza kir. Û tu me heke tu bi qestê ji wextê wê derbas bikê tu pê gunehkar dibê. Dîsa tu mecbûrî qeza bikê lê tu pê gunehkar dibê. Yanî were hasil li mêj ti carî betal nabê. Tu di qomayê de jî bê, tu di yoxun baqimê de jî bê, go aqlê te li serê te bê, tu mecbûrî li mêja xwe bikî. Ê di hingî ser hestê piştê tu gêrkirî, tî girêdayî bi wa cîhaz mîhaza va. Ê tê wilo gêrkirî û rûniştî, tê çi bikî? Tê li mêja xwe bikî. Tê Fatîha xwe, tehiyata xwe bixwînê, tê niyeta xwe bênê. Lê hereketê wê tê mesela bi serê xwe, bi çavê xwe, bi qasî ku tu karê tê hereketê xwe bikê. Tê bi vî şiklî tê nimêj, tu mecbûr î nimêja xwe bikê. Welew tu nikaribê destnimêj jî bigirê. Di wê yoxin baqimê de, di wê qomayê de tu nikaribê destnimêj jî bigirê, eynî wilo bê destnimêj tu mecbûr î nimêja xwe bikê. Welew berê te ne li qiblê jî bê. Welew cil jî li ser te nebin, tu mecbûr î nimêja xwe bikê. Limêj betal nabê. Ji xeynî wê li hemû devera yê bê wela em li mêj nakin ya ji govenda xwe kêm nake, ji reqsa xwe kêm nake û ji ti tiştî kêm nake lê got dor hate li mêjê bê niha ne ne sira li mêjê ne saeta li mêjê ya. Niha em li mêj bikin nizam li mêj ser me ne ferza. Wilo tiştekî wilo dibêjin ji xwe re avana hemû Ev bêbextî û derewê ku li Îslamê û pêxemberê Îslamê dikin ji vê pîsîtiya xwe re dixwazin qilifekî çêkin. Yanî têxine wê eybiya xwe bê em ê veşêrin. Ha. Belê gelê temaşevanan em ê li vê dirê bernama xwe em ê bi dawî bikin. Bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kerem Kamal. Xêr hatî. Abi. Sabê. Kerem ke tu ji ku dirî? Ez Wanê me tu ji ku yî? Ez ji Mêrdînê me. Ser serê me. Min got kerem ka pirsê te hebin kerem ka pirsê xwe bikim. Pirsê min tune ma razî te ta pirsê. Şerman gel. Ya amcamın yanında. Ya zekat li kê dikeve? Li heşt sinifê însana dikeve. Mesela li feqîra dikeve, li miskîna dikeve, fî sebîllah ê ku di riya Xwedê de cîhadê bikin, di riya Xwedê de xizmetekê bikin. Ê deyndar diçê, li kola diçê, li heşt sinifê însana diçê. Û zekata zêr jî heye belê. Taxût çi ye? Yekî hevalê gotiye ma taxût çi ye? Taxût ew kesê ku di kufrê de heddê xwe derbas kiriye. Yani qanûnê Allah Teala qebûl nake zidê qanûnê Xwedê qanûn û nîzama çêke û berê însanan bide wa qanûn û nîzama ev jê re tê gotin taxût. Divê ku em van taxûtan red bikin û înkar bikin. Belê. Belê kerem kem. Fatu. Pirsa te hebe kerem ke pirsa xwe bikem. Selam. Kerem kem. Selam. Selam. Selam yan selamu aleykum. Buyurun. Neyse hadi iyi günler. Xatira li kê diçin? Ya mo nikare bide dê û bavê xwe, pîrkê xwe, kalkê xwe çênabe lê xaltîka xwe mo kare bidî de. Dikare bidê xaltîka xwe, metka xwe, apê xwe, xalê xwe, birazîkê xwe, xwarzîkê xwe dikare. Dîn li ba Allah Teala dînê İslamê ye. Dînekî bi tenê li ba Allah Teala meqbûl e. İnne dîne indallahi l-İslam. Muheqiq dînê heq li cem Allah Teala dînê İslamê ye. Ji İslamê pê ve Xwe Teala ti dînê dî qebûl nake. Ve men yebtexî xeyrel İslamî dînen felen yuqbele minhu. Kesê ku ji xeyrî İslamê daxwaziya dînekî dî bike jê nayê qebûlkirin û li axiretê ew î di xisarê de ye. Ya doma heram e. Ma ne bi hezar car em dibêjin. Hûn jî zanin ku heram e. Ya hema her kes domê dipirse. Ma dome heram e an na. Ya kes nabêje ma ka di İslamê de tesettür ferz e ne ferz e. Rûtbûn û tazîbûn heram e ne heram e. Kes bê nabêje. Pîrek va cilê teng li xwe dikin ma heram e ne heram e. Kes bê napirse. Em diçine daweta zilam û pîrek nav hev de direqisin. Pîrekê xwe, keçê xwe, bûkê xwe, jinê xwe rût û tazî dikin û dibine wa dire de direqisênin. Ma guneh e? Kes vê napirsê. Em nimêj nakin, em rojî nagirin, kes vê napirsê. Ya hema hûn ê behsa dewmê kin ya. Dewme heram e. Belê emîn. Ji te razî bî. Selam aleyküm hocam. Kerem. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xêr hatî. Xwedê ji te razî be hocam. Ser çavan û ji ku derê ne? Em ji Mêrdînê ne. Ku dera Mêrdînê? Sêvînê. Ku dera Mêrdînê? Sêvîn, Sêvîn. Ku dera Mêrdînê? Hocam deng tê? Dengê we nayê, dengê we qut bû. Niha deng tê hocam? Ha bêja, dengê te hat. Em Sêvînê ne, Sêvîn. Ser çava alim we salim. Ez jî ji ker buranê xelîlayê. Tomu daimi mom video tam meyzêne. Baş e ser çava re ehlen we sahlen. Xwedê ji we razî bê. Rehmet lê babê te hocam. Baş inşallah hocam. Pirsê we Wala baş elhamdülillah. Pirsê we hebin kerem kir. Hocam ez ê pirsekê ji te kim sadece ez bê merak dikim. Min e hoşanê bike. Hoca çawa? Baş in cano sabe ser çava. Hocam niha serê Ramazanê de. Bu insanên mesela xwediyekî bi wextîne wilo giranekî bike. û dûr de insane got bi alim bide wana ke zane got bêbextî tê de heye. Bêbextî wilo giran e tiştê pîs mekruh. Û serê insan insana nekeve. Û hinek ez bê ez alim im û destekê dine wana. Heqê wa de yanî te çi fikirê ser wan? Yani bêbextiya li yekî bike, yani tu behsa bêbextiyê dikî. Bêbextî û îftîran yekî. Bêbextî û pîs mekruhî. Tamam bêbextî gunehekî mezin e. İnsanê bêbextiyê li yekî bike, êdî bêbextiya zinayê bê, ji xwe de û hê gunehekî mezin e. Mesela ez bêbextiyê bikim ez to te ez bê wela te dizî kiriya. Ew jî guneha. Ew jî guneha. Ew jî bêbextiya. Lê ez bêbextiya zinayê têxime stû yekî de. Çi zilam bê çi pîrek bê. Ey de gunehê meztir e. Ji xwe êdî stû pîreka de. Got bêbextiya zinayê bikine stû pîrekekê de ji xwe êdî hê gunehekî mezin e. Wala hocam ez ê ser xwe örnek dim ew bêbextî de giran Erê bêrê çekim. Ne yek yani Ana tu zanê bêbextiya zinayê li diya me Ayş bêbextiya zinayê li diya me Ayş el pîreka Pêxember aleyhi selatü weselam jî hatiye kirin. Pê Xwedê Teala ayet nazil kir derheqê wê de wê paqij. Temîz derxist û vir û bêbextiya van kafir û munafiqa derxiste derve. Yanî wê bêbextî werê kir piştî ku moyî pak û paqij bê qet nehewcê mo bitirsê. Yanî mo bilayê rehet bê wê xwe tana rojekê mo rûspî derxê. Wexta ku moyî sûcdar bê pîsîtiya mo hebe tu çiqa veşêrê jî nayê veşartin. Îla wê rojekê derkeve. Aynen. Hocam tiştekî dî jî dixwazim te re bêjim. Malay vê dixwazim vê pirsê ji te bikim. Malakekî me hebû. Ji aliyê Bakiyê hat. Cihê nake bêjim me bizanê lê me hatibû. Hat sürekli weke pîrek istimal kir. Hat bê pîrek istimal kir. Qîma pirsek jê kir min got rojiyayekî de destmêcayekî ma çilo mesela heta yani çilo yê xirabê kî yê em zanin dîsa ma Dengê te qut dibe ez te fêm nakim wala dengê te qut dibe. Ez ji hesa we nayêm. Dengê me tê xoca. Hocam deng tê. Min fêm nekir, min fêm nekir. Qut dibe, qut. Ya temaşevana interneta me zayıf e. Telefona me jî sincirî bawerka pirsgirêk te de çêbû. Em ê weşanê Ya dibê em li mêj em ê tobe bikin.